Ji bo ev meseleyê dewleta Tirk ser Rojava yanî ev şerê bi teyara ku hevalê me wilo şehîd dixe rastî ez vê tiştê em şermezar dikin. Em her roj hevalên me şehîd dikevin em pê diêşin bes dîsa jî em ewqasî em hêz digirin yanî ji me re dibe wek hêzekê ji ber em dizanin ku dewleta Tirk yanî Dijminekî ew qasî bê qewet e yanî qeweta yê hebaya wê wek dibêje sîng sîng hatibaya ne bi teyara hatiba hevalê me. Ev qas hevalê ku şehîd dikevin jî hemû jî bi salan şerê DAIŞ kirine. Yanî gelke jê perçe ji canê xwe jî dane ema ana vî wextî Erdogan yanî gerek her kes zanibe ku Erdogan Ew herî zêde ew li pişta DAIŞ'ê ye. Ew DAIŞ bi xwe ye ji ber ku zane ku ev heval şerê DAIŞ kirine ji wê yekê de yanî du wade ye çilo mabe va hevala şehîd dixe. Û ji bo va sîxurê yê ku ev mîtê ku tirka yê ku di nav me de ku wilo dibin sebeba şehadeta hevalê me wilo wilo canê me diêşînin rastî em ji dinyayê tevî û ji rêxistina xwe jî em vê tişt dixwazin. Yanî gerek ser vê tiştî bê sekinandin, gerek ev însan bên muhakemekirin, yanî li ber çavê milet bên, ber ber dinya hemû wa bibîne bê çawa canê me dêşe gerek ew jî bi wî şiklî bên kuştin li ber çavê me ji bo ku bibin ders ji xeyrî xwe re rojek dî em nema va şehadeta bibînin, em nema vê êşê bikişînin. Navê me Abdulbarî ye. Ez hem apê şehîd im û hem xezûrî im yanî. Destpêkê ez bi xatirê spas ji bo hûn hatina wê televîzyona Star û ragihandina we bi şekil yanî yê ku ev hedesê mezin yê ku xetand û di riya televîzyona we de ez miletê Qamişlo û gundewarê wan gişa spas dikim. Ji xwe belkî we jî we şopand mesela şehadeta wan û merasîmê ku çêbû hedeskî gelkî mezin bû. Yanî derketina milet li şehîda gelkî bi coş bû vê carê, bi gelkî kêfa me hat. Hebkî êşa me xefifandî rastî. Ê heval em ji bo mesela şehadeta diyar û her çar hevalî ne. Ji xwe her çar şehad xortê me yê destpêkên ê ku YPK'ê ava kirin. Şerek nima nekirin. Ji serê Kaniya Ewilî de heta Minûcê, hetanî bi Şingalê di aliyê Hisêniyê wana de serkeftî derdiketin. Bi rastî jî ji destpêkê di meşrûayê şehadetê bûn. Xortê me giş yanî. Yanî ha me digot di vî şerî dibêj ew ê xeberê wan me bê, xeberê ê dibê me ewqas şehîd me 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 ew dispartin axa xwe pîroz bi serkeftî derketin. Tiştê hinkî em pê êşiyan û di riya xiyanê têr çû. Yanî em vêna hinkî aciz bûn. Taban ne tesaduf e mesela Tirka îro tola DAIŞ'ê radikije vê de. Ev e ne tesaduf e yanî di mesela salvegera Şingalê de ev xort her çara jî di şerê Şingalê de berxgirkî ge şer kirin yanî û serkeftî derketin. Tirkî heta jê hat ev çeteyê xwe wana Li hember me da şixulandin dî ku nima fêde dike, yekser ca ew da ket bi va teyarê Misêr va kiryarê hovane taban va xortê me hedef digire tola DAIŞ'ê ra dike. Em girkî pê êşiyan wek malbat jî ema helwesta me yanî em ji xeta şehîdê xwe venagerin. Heta dawî me ber xwe bidin û em bi hêvîn yanî di riya qenatê we dîsê ser van meseleyanê xweşik bê sekinandin wek rêveberiya me ya eskerî hem ji meseleyê tehalifê wa jî re helwesta xwe xweşik nîşan bidin û ev bûn ê ku DAIŞ kinandine ev xortê me ne ev ciwanê me ne ev zarokê me ne îro tên girtin hedef ji ji Tirkî. Yanî mewqifê Fransa beriya du roja xweşik hinkî ji ê tehalfê wana xweşiktir bû. Fransa hişkerik bû yanî ku ku gerek em van meselê hanê mewqifkî jê bigirin ji aliyê Amerîka de yanî. Mixabin yanî ev gerek wek qiyada me hedef wek mewqifkî xweşik ji bêna bê girtin. Yanî xiyaneta birakujî. Xiyaneta birakujî yanî kurd kurda îxanetê bike herî a zor û zehmet e îro em dinerin gotê focê wan de yanî ev sal yanî sibê sala wa diqedê Maalesef yanî gelek ji wî focî şehîd ketin yanî çar sala çûnê çar berî jî sê roja jî çar însanê yanî ji wî focî bi îxanet û îxaneta nava nehat hîskirin dijminekî xedar e dijminekî bi zanebûn gelekî jî bi zanebûn di nava me dişewile ema gelê kurd em tecrûba ji xwe re nagirin. Gelê Kurd dilê me paqij e, her kes ji me re bê merheba, em ê dibêjin em insana efû dikin lê hema li miqabilê xwîna insana ticareta li ser insana yanî tiştekî herî bêexlaqî di civakê de yî îro tê meşandin. Şerê birakujî şerê bêexlaqî ye. Me îro bi nerin li çiyayê Kurdistanê Bi vî rengî te aram bi balefirên bê mirov, bi kîmayî. Ema îro min nerin ku miletê me yê Kurd yê Başûr îro bi bi tireksa û bi bagira rêj dijmin re vedike hetanî rêj ciyar vedike ku herin yanî Kurd Kurda biqelîne. Ema tiştekî li dinyayê çênebû îro em dibînin di nava Kurdan de çêdibe. Ji ber ku dewletên komploger dizanin ku Kurd ne bi îxanetê bê nakevin. Yanî ji tarîxê de jî çi qes li tarîxê vedigerî ku destê Kurdan û herî nêzîk ji malbatê, ji eşîrê ev însanana bi destê wan jî hatine şehîdkirin û şoriş jî hatine binpêkirin, serhildan hatine sekinandin. Ev tiştana kiş jî bi destê xiyanetê, destê birakujî hemî jî ji destê me hatî serê me. Me tecrûbe ji xwe re negirtî yanî. Yanî em bêjin şoreşa Kurdistanê çi qes qediyayê, şoreşa ku Rêber Apo rêvebirtî jêr kir bi fikir û felsefeya xwe. Yanî baş derbas qonaxekî dirêj derbas kir. Îro em dinerin li Rojavayê Kurdistanê jî zêdî 13 sal wê derbas bê. Yanî berxwedan û tekoşînekî ku di ser axa Rojava, di seranserî Rojava ji Bakur Rojhilatê Sûrî tevayî îro em dinerin şerekî bê himpar, şerekî bê bê exlaqî, şerekî bê demîrî, Yanî xiyaneta navxweyî tiştekî dûrî aqile çêdibe. Ji bo ve xayin û xwefiroşan însanekî, şervanekî ku heyata xwe kirî qurbana heyata însanitiyê, ji bo xelasiya însanê xwe kirî fedayî, ji bona em jiyan bikin û zarok rehet razên bê tirs, dayik bê bê qehir, dayik Bes bê bêjin ay lao ne dayikê kurda, ne dayikê ereba, ne dayikê siryana, ne dayikê tirka. Me ti car nexwestî dayik biêşin û bêjin ay lao. Tim û tim bang dikim lê ez dibêjim destpêkê ji dayikê tirka re dibêjim heya ji dayikê kurda re dibêjim. Destê xwe bavêjin rêça aştiyê. Bera ne dayikê tirka bigirîn bera ne dayikê kurda bigirîn. Yanî çareseriyê ji bona mesela kurdî, çareserî ji bona Rojhilata Navîn tevayî, yanî rêyekî ku girînekekî ku dinya giştê re derbas dibe, yanî riyekî wendayî. Kesek nizane serê kê ser çi bi elîfê yî yanî. Yanî em hemî bi hev re em em qewet bidin hevdû. Ji kîjan welatî dibe gerek em dest bidin hevdû. Ji ber ku dayik zarokê wê dibin tethiye, dayik dêşê, malbat dêşê. Her kesekî gerek bê ji ji bona zarokên min welatên bê parastin em destê aştiyê bidin hevdû. Çareserî ji bona helekî ji bona vê Rojhilata Navîn gerekî bê derxistin. Yanî ji bona her kes bi bi aramî jiyan bike kî kî milet dibî bera bibe. Yanî rêvebiriya me yî got çareserî danî xerîteya neqşerêya got danî ji bo biratiya gelan wek heviya civakî gerekê em xwedî ji vê derkevin. Kurdê xwe bi erebê xwe bi siryanê xwe bi tirkmenê xwe kesê xwedî demîr û wijdan vê riyên bên meşandin wê xelasiya xwe di her cihê bibînin. Gerekê em destê xwe her kes têxin bin kevir de û em her kes vê mirovayê biparêzin, em vê şoreşê biparêzin, em vî gelî biparêzin ku carekî di li ser nikê xwe bisekinê û mafê xwe bi dest bixe. Ew jî wekî miletê cîhanê tevayî bi xwîna xwe, bi teba xwe, bi keda xwe, bi xweydana xwe li ser vê axê çêbûye û parastiye. Em hêvî ne ku li ser vê axa xwe dîs bimîne. Banga me ji bo hiqûqul însanê ku dibêjin mafê mirovan e, îro li hemberî çavê wan a zarokê me qet qetê dibin bi teyara. Ema îro ti carî tiştek ji bona me nekirine. Ji bona bercewendiyê xwe hatine, ji bona ev qeyse sehefî û roşenbîrê wan a tên vir ji bona meşrûê xwe fire bikin, ji bona sehafeta xwe, projeyê xwe li ser me çêkin. Yanî karê wan tune ye. Hatine îro Ha ev dibêje ez filan cihê qenat im, ev dibêje ez filan qenat im. Tiştekî ji bona Kurdan jî nekirin yanî. Yanî suretê van zarokê qet qetî maalesef heywanekî wa kûçikî wa li şarîê siyarê lê diqelibe insana dikişînin mehkema û dixînin dixin hepsa dî. Ema îro miletê me qet qetî dibil ber çava çima em Kurd in, mafê me tune ye, kesekî xwe nedaye pişta me. Her kes jî dibê bijî ji we re bes xwe dide paş. Lê hema ev têrê nake û em vê qebûl nakin. Ne hiqûqil însan, ne mafê mirova, ne CPT, ev kî ji dibin bera bibin gerekî xwedî li însaniyetê derkevin. Ez dî jî dibêjim ji bo dayikê Kurda tevayî qebûl nekin û di mal de nemînin. Bera qe bedêla hûn zikê we biêşe zarokê we herin bera dayikê xiyanetê bimirin. Bera çavê xiyanetê derkeve, ev xortên hêja ku rojane dirin ê ku bi xwîna xwe xwêdana xwe me diparêzin, ema îro wê ew ew dayik wê wê êşê nava xwe wê di nava dilê wî dijminî xin. Ew hêsirê xwe wê bikin fîşek û di çavî dijminî derxînin. Yanî nefes hetanî ku hebe em ê ti carî riya şehîda bernedin, em ê fikr û felsefeya xwe bernedin, ji xwe şîara me berxwedan e, em bi berxwedanê me bi ser kevin. û bi berxwedanê em gihaştine vê astê û me Rêberê xwe azad bikin bi çi rengî bê fikr û felsefeya Rêber Apo yanî têra me bi hezarê sala dike.